Navenda Pembo ya Giştî ya Kantona Reqayê jî amadekariyên wergirtina berhema pembo ya sala 2025 an dike. Navenda Pembo niha dest bi paqijkirin û amadekirina navenda wergirtina pembo kiriye û pisporên ji bo pêşwaziya pembo jî perwerde kirine. Her wiha navendê ji bo rewşên awarte yên mîna rewşa guhertina keşûhewayê û şewatê jî amadekarî kirine. Li gorî cotkarên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber rewşa keş û hewayê ya xirab û bihabûna semadan mewsimê îsal ne weke yên salên derbas bûye. Haliyen yetum el-amel. Di dema niha de navenda pembû, qadeya navendê û cihê pembû amade dike da ku pembûyên cotkaran pêşwazî bike. Her wiha navend amadekariyên xwe ji bo rewşên awarte yên mîna avhewayê û şewatê jî kiriye. Di mekanîzmaya pêşwazîkirina pembû de endizyar û kesên pispor hatine perwerdekirin da ku pembû pêşwazî bikin. Li şira mahsul el-qutun li hada el-am.